Bismillahirrahmanirrahim. Dema we bi xêr be temaşevanên hêja. Îro roja sisiyan a Îda Remezanê ye. Îda we careka din pîroz û bimbarek be. Xwedayê Teala têke wesîla azadiya ummeta Îslamê, têke wesîleya yekîtî û wehdet û biratiya ummeta Îslamê, têke yekîtiya hevgirtinê, têke wesîleya xweşî, başî û qencîtî û aramiya welatê me û alema Îslamê înşallah. Vê gamê li ser Îdê biaxivin, me got ku em di roja sisiyan a Îda Remezanê roja dawî de ne. Mêvanê min heye Mela Cuneyt Ozmen, sêdayê min û xêr hatin mamoste. Dilê me Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, Îda we pîroz û bimbarek be. A we jî pîroz be. Sal. Seydayê min, malûmê we em di mehek pîroz de derbas bû. Yanî di nava 29 roja, 30 roja de ummeta Îslamê bi temamî ji xwe rojî girtin, îbadet kirin, camî tije bûn û wekî du zekat hatin dayîn, fitre hatin dayîn. Yanî meheka bi tije derbas bû ku lazim e ev meh bi rastî emrê me bi vî şeklî derbas bana. Lê belê weka hûn jî cenabê we çêtir zanin meha Remezanê meheka ku deriyê cenetê bi temamî hatiye vekirin, cehenneme hatiye girtin, şeytan li qey du bendan hatiye xistin. Veqet ev mesele ye dixwazim di serî de ji bo ku ev meha Remezanê neyê jî bîr kirin. Me mehek çawa derbas kir? Fezîleta meha Remezanê çawa bû? Hûn dikarin di Quran û Sunnetê de behsa ehemiyeta meha Remezanê bikin? Berî her tiştî ez ceşna we wa temejevana ez pîroz dikim. Xwedayê Teala bigerîne ez sedema xeyrê û fereca xelasiyê ji ehlê însanê bindest û ehlê Xezayê re û ji temam Musulmanan re. Belê ceşn heqê ehlê îmanê jî heye û lazim e piştî vê taba hanê piştî mehkî ku nexwarin û venexwarin û xwe şehewî dûye xwe mihafeze kirin heqê wan heye ku ew jî Xwedayê Teala ji wan îhsan kiriye, îkram kiriye û sifra ewkekî bi temamî ji wan re xistiye ortê ew jî fayde bibîne. Yanî ceşn çawa ku îbadet û taet heqê misilmana gere bikin, ceşn jî wer heqê wan heye ku jê fayde bibînin. Em înşallah ku dema pêş de em ê gotinê Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsî wî em ê bînî ser ziman. Belê mehekî gelek qenc û baş me bihirande. Ewelê wê rehmet bû û dawiya wê orta wê jî mexfîret û dawiya wê jî azadiya ji ezabê cehennemê bû. Heta di wê azadiya ji ezabê cehennemê sehabe dipirsin dibê ya Resûlallah ew ya roja Leyletul Qedrê ye? Dibê naxêr. Dibê tu nabînî qey îşçîkî ku dixebite dema piştî ku xebata wî qediya îşfîrenê wî, patronê wî tu mêze nakî perê wî didê. Dibê Xwedayê Teala jî dema ku meha hanê diqede ku temamê îbadê benî Adem ji min re ne, îbadetê wan ji min re ye, ez ê jî mikafata wan bidim wan, mikafata wan bi qederê van rojê derbas bûn bi qederê wan û daha zêdetir ez ê wan azad bikim ji cehennemê. Wek we da keremkirin, we da îfadekirin, heqeten mehekî gelek bi tije ye. Bi her hawê xwe, bi rehmet û şefqet û bi tewbe û bi îstîxfar û bi xwendina Quranê, bi nuzûla Quranê, yanî mehekî dibe eyyamen me'dûdat, dibe rojnê ku tên jimartin. Ji bona ku roj tê ji rojê bê jimartin zû diqedin. Heqeten me do em bi rojî bin îro em mêze dikin va em a em ketin nav îdê. Evanê hanê pir zû diçin, sebebê ku zû diçin însanê mu'min jê têr nabe, ji qencî û başiyê wê û ji îbadet û taetê wê û dua qebûlkirinê wan ji bo ku jê têr nabe tu mêze dikî hemen zû derbas dibe. Wekî nexweda jî ku daye îfadekirin di ayeta ferziyeta ferziyeta rojiyê de di sûretê Beqere di ayeta 184 a de ku dibêje eyyamen me'dûdat yanî ku wan rojê ku tên jimartin bi jimar in. Rojê bi jimar in ku mesel vê sala hanê ku 29 roj bûn. Belê meha Remezanê heşerat bîle ji ehlê saima re dua dikin. Heta dibê dibê melaîket tesbîha dikin li ser van însanê çi? Li ser van însanê ku bi rojî ne. Yanî mehekî gelek hem bi civakî û hem bi yekîtiya nefsa şexsa ji wan gelekî fayde bû û gelek hem manewî û hem eynî zemanda madî jî em karin bidin îfadekirin. Çimkî wek we da keremkirin şeytan hatibûn girêdayîn û deriyê cehennemê hatibû girtin û deriyê cennetê hatibû vekirin. Heta gelek ulemayê Îslamê dibêjin yekî ku bixwaze xwe şeytan biparêze ev ê meha Remezanê firsete jê re bira daha bêtir zor bide ew hîle û desîse û. Û fen fennê şeytan ku xwe jê biparêze ev yanî firsetekê çimkî Xwedayê Teala guc û quwet dide wî. Belê. Yanî meha Remezanê em çiqas pê biaxivin mehekî hîn jî na em nakarin bidin îfadekirin. Hem çawa ku dikeve Remezanê hîn neketiye Remezanê Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam dibê ya Rebî tu Receb û Şabanê ji me bereketlî bikî û tu bikî bereket û tu me bigînî meha Remez temenî kirî ji meha Remezanê û wek mehakî ku Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam tê de bûye pêxember wehî jê re hatiye heta 40 salî wehî jê re nehatibû ew ji normal e wek ewam mabû diket nav wan têkilî wî degişt tişkî belkî ew Xwedayê Teala ewanê hanê tişta ku avîte qelbî û ayrî ama dîrekmen û bi mübaşere bi canlî Hazretê Cebraîl ala nebîne ve aleyhî selam ku wehî jê vê meha hanê raniye ku meha ku şeva Leyletul Qedrê biye û şeva Leyletul Qedrê de ku ewilê ku ayeta jêr aniye ku mesele suretî Îqre ku em jê dibêjin suretî Eleq ku em jê dibêjin Îqre bîsmi rabbikellezî xeleq bi navê Rebbê xwe bixwîne ku emrê xwendinê ji Pêxember aleyhî selatu weselam re hatiye û wî emrê hanê ji temamê ummetê re ye ji temamê însanê ku pêgirtîne bi dînê Îslamê û bawer kirine bi Muhammed aleyhî selatu weselam yanî meha Qur'anê ye, meha rojiyê ye, meha efwê ye, meha şefqet û merhemetê ye, meha dîtina yetîme û a feqîr û miskîn û jar û perîşana ye meriv halê wan dixe bîra xwe. Sêdayê me em ê ji xwe vê yekê bi berfirehî em ê biaxivin. Sêdayê min we gotiya di alî madî de hew tenê di alî manewî de ne di alî madî de mesela Pêxemberê me aleyhî selatu weselam dê rojî bigirin bi sihet bin. Belê eynî. Di alî madî de jî bi vî şeklî ye. Sêdayê min me mehek derbas kir Xwedayê Teala jî wek hediye wek xelatiyekî vê îda hanê dide ummeta Îslamê Mislumana rojîgiran û ji xwe ji hediyê muhîmtir ê ku hediye daye muhîm e. Yanî Rebbul Alemîn te muxatab digire û vê hediya hanê dide. Hûn dikarin behsa qîmeta vê hediya hanê bike. Wexta îd tê gotin çi dikeve bîra we di Quran û Sunnetê de îd tê çi maneyê ehemmiyeta wê çi ye kerem kin. Malûmê we ye îd di dîroka wê gelek kevn e. Yanî di temamê qewm û mileta de îd hatine kirin gerek muzafer bûne di hinek ewka di herba de wanê hanê ji xwe kirina adet di wê roja hanê de tov dibin û wê roja hanê tên bal hevdû ve û kêf û şayiyê xwe dixin ortên. Dema Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam çû Medîna Minewwere mêze kir ehlê Medînê jî di du roya de kêf û şahî dikin. Rabû ji wan pirsî got ev çi kêf û şahiyê we van her du royan e? Got ya Resûlallah piştî Îslamê ya piştî Îslamê kêf û şahiyê xwe dan got van dönema cahiliyetê dewra cahiliyetê de got van her du rojê hanê de me kêf û şahî dikir ji ber wê qasî em dewam dikin. Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam got Xwedayê Teala dewsa van her du royê we de du heb royê daha bi xêrtir ji we re musexer kiriye daye we hediye kiriye ji we re. We wan her du royê hanê jî yewmel fitr ve yewmel edhiye diyen. Roja îda fitra ye û roja îda qurbanê ye. Yanî di wê royê de ji wê tarîxê de Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam dema ku hicret kir di sala dudiya de û heta aniha. Yanî di doyê hicretê heta aniha van her du îdê hanê hatine hediyekirin ji ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bi emrê Xwedan. Wan her du îdê hanê em mêze dikin mefhûmê kelîmî wan mêze dikin yek jî îda udhiyetê a serjêkirinê ye yek jî îda fitrayê dainê ye. Yanî ku tu çiqas kêf û şahî de jî tu bimeşî tu jiyana xwe bibihurînî lazim e dîsê înfaqa te jî hebe dîsê tu feqîr û miskîna jî têxê bîra xwe. Di meha qurbanê de mesele di îda qurbanê de heywan tête serjêkirin û wê anê li feqîr û miskîna tête belakirin. Û êdî diye ji îda fitra de her nefsê ku heta êvara îdê ku hatime ser rûyê dunyayê fitreta wî çêbe li ser rûyê dunyayê lazim e gere fitra wî bête dayîn sedeqa wî ya fitrê gere bête dayîn ji kê re ji feqîr û miskîna re û jar û perîşana re û ji qurûmê ku ji bona xeyr û xeyratê re dixebitin gere meriv lazim bide wan. Belê Pêxemberê Xweda çawa ku da îfadekirin evan her du îdê hanê hatiye Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam ew bi xwe jî ji wê kîf û şahîna hanê jê aciz nebû. Heta carkî diya ma Ayşe radiyallahu teala anha dide fermankirin dibê rokî Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam hat mala min hat oda min li cem min du heb keçik hebûn ezgiyê herba Buasê digotin îlahiyê wan digotin. Dibê Pêxember aleyhî selam qet mudaxale nekir çû ser etaxa xwe berê xwe zîviran xwe dirêj kir. Dibê di pê re Ebu Bekir radiyallahu teala bavê min hat ew jî hate wî jî vanê hanê dî dibê rabû me ew kire. Heqaret li min kir, got ev çi ye, mala Pêxember aleyhîsselatu wesselam û li cem Pêxember em mîzmarê şeytan îşê wan li vir çi ne? Yanî adawatê şeytanî diye. Dê Pêxember aleyhîsselatu wesselam lê veger wêya ber wekir, got dev ji wan berde. Got vê hanê îda me ye. Got ev îda hanê îda me ye û di îda xwe de heqê wan heye ku kêf û şahî bikin. Seydayê min we got kêf û şahî. Helbet Îslam ji destmêja meriv bigre hetanî mirina meriv, heta raketina meriv, xwarina meriv, rêveçûna meriv, cil û berga bigre bi temamî qayîde û qural danî. Yanî wexta te şandiye te servala jî nehiştiye. Yanî di her tiştî de qayîde û quraleka Îslamê heye. Helbet di îdên de, di îdan de, di cejnan de, di kêfan de jî Îslamê qayîde û qural danîne. Îja mesela malesef em dibînin li halê ummetê jê wexta em dibînin, mislimana dibînin, Alema kufrê plan û projeyê wiha çêkirine ku pîrozbahî ketine nav hev. Yanî xortên me, ciwanên me, pîrekên me, qîzên me malesef li gor alema xerbê, li gor cejnê wa pîrozbahiyê dikin. Lazim e ku em di cejn û pîrozbahiyan de li çi dîqet bikin, li çi xusûsiyetê dîqet bikin. Lewra gelek adetên kufrê jî ketiye nava me. Hûn di vî warê de çi dibêjin? Kerem Kesîre. Gelek spas dikim te tiştê xweş da îfadekirin. Di cejna de bîle Wek wedayîfa dînî îslam dexla wî tê de heye. Dînî îslamê çerkûbez em dibêjin pîrek û zilamê yabancî gere nekevin nav hevdu. Gere bi destê hevdu negirin. Ev yanê cehalet e. Destkirina zilamê xerîb û pîrekê xerîb ku radijin musafihe dikin, ewanê hanê wek kawê bizotekî agir di destê wan de be. Ew gerek ve yanê ehlê îmanê xwe jê biparêzin, asla tewessul nekin bi bal ceşnatiya îda remezanê, di îda remezanê hevdu bi wî gerek pîroz nekin. Lazim e xwe jê biparêzin. Belê wê dudiya jî nezera heram. Nezera heram tamam merivê bibêje îda û mubarek e lazim e gerek Xwedayê Teala emir kîre dibêj pîrekar bêje bira çavê xwe bigirin ji zilamar jî bêje bira çavê xwe bigirin. Yanî ew zilam serbest pîrek ê ne set şûse tune. Lazim e gere nezera heram neyde kirin. Lazim e gere mer xwe jê ew xwe jê biparêze. Çimkî Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam diyo men esa yewmel îdî Fekennema esahu yewmel weîd, Ê ku di roja îdê bêemriya Xweda kiribe, wekî ne di roja qiyametê de bêemriya Xweda kiriye. Yanî qural û qaydê ku dînî îslamê xistiye ortê li gora Quran û sunnetê, lazim e gere merivanê hanê meriv xwe jê biparêze û meriv saygî û hurmeta xwe bide nîşandayîn û meriv wê xeta ehmer em jî xeta sor Gere em li qarşî wê bisekinin. Em nebêjin ma cîranê min e, ma nizam kîrbê min e. Weya xwe tiştê cehaletî ku hene nav urfa me de, esla wanê hanê nabin sebeb ji bona helaltiya nezera heram û helaltiya musafeha heramî esla gere em xwe jê biparêzin. Wey ya jî lazim e di wan rojê hanê dîs em Xwedayê xwe ji bîr nekin, em dîsê dua bikin, em dîs zikr û îbadetê xwe bi cî bînin we Em cil û berkên xweşik li xwe bikin, bîn xweş em li xwe bidin û em dîsê jî feqîr û miskînan bibînin, özellikle yetîma, çawa ku Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam dibê yek hat şikayeta qesweta qelbê xwe kir, got ya Resûlellah, got qelbê min işk e, dikim nakim tu şefqet û merhemet jê peyda nabe, got here yetîma bivîne û destê xwe di serê wan bide. Çimkî ew destê ku di serê porê yetîma ketiye, ew qederê wan porê hanê Xwedayê Teala gunahê wî diweşîne, wî efû dike û wî dibexişîne, dolayısıyla ku her vana bivîne. Yanî wekî niha di hedîsê din em bê ebğûnî fî du'afai fe innema turzeqûne bihî, dibê herin yetîm û miskîn û feqîra bivînin, bi saya wan Xwedayê Teala rizqê we dişîne. Yanî em belkî em babayîtê, em ji xwe re dixebitin, Em ji xwe re ya memûr ya îşçî ne ya xwe îmkanê me heye, eqlê me heye, teknîka me heye lê belê ela kullî hal divê di arka pelanda kî olan musebeb îse destdirêjkirina feqîr û miskîn û yetîma ye. Seydayê min mesela di aliyê din de jî wexta mesela em îda de dibînin mile ji xwe derdikeve seyranê yanî weka ku te dî ne îde ji xwe di ayla malbata xwe na piçûçik de mesela vê yekê dikin yan jî em bêjin mesela derin pîrek in mesela Di meha Remezanê de serçavê xwe digirin yan jî em bêjin mesa porê xwe digirin, cilê bi hîcab li xwe dikin. Wexta Remezan diqede bi şiklê berê weka di îdê de weka serbest e. Bi vî çavî mêze dikin di cejn û pîrozbahiya de. Malesef. Seydayê min malesef piştî ku tevî mesa Remezan xelas dibe û şûn de camî vala dibin. Camî jî hûn zanin merkez in yanî merkezên îbadetê ne ku meriv ji Xwedayê Teala re îbadet dike. Ya jî rojiyê sunet mesela dibê wela Remezan qediya ye rojî jî xilas bûye. Heta sala were Xwedê mezin e. Yan jî em bêjin mesela zikr e, îbadet e, zekat e, înfaq e, fitr e bi temamî îbadeta di civakê de malesef dev jê berdidin. Yanî em diçin camiyê jî çend heb îxtiyarên ku pişta we xûz bûye bi zor xwe digihînin camiyê tên. Ne zarok henin, ne xort henin. Û camî jî malesef tevî mezin çê dikin lê belê vala dimîne. Di Remezanê de tije ye. Yanî ji bo berdewamiya îbadetan hûn çi dibêjin? Kerem kin. Xwedê ji we razî be. Yanî camiyê me û îbadetê me ne wekî na cilê ew baxliyê ew kene baxliyê ewqatan e, baxliyê wextan e. Cilê havînge ayrî, cilê biharê ayrî, cilê ziftanê ayrî îbadet ne vî hawî ne. Îbadet gerek hindik be jî esas ew e gerek bête dewamkirin. Îja wê anî îbadet ne seded meha Remezanê nehatiye ferzkirin. Îbadet yanî Heta ye'tiyeke l-yeqîn, Xwedayê Teala bi we'budu rabbeke heta ye'tiyeke l-yeqîn, heta mirin were cem te ji Rebbê xwe re îbadet bike, ji Rebbê xwe re taet bike, rîayeta emr û newahiyê Xweda bike, tişê Xweda emr kir, tişê Xweda te ku yasax kiriye ji te re, her tu rîayeta vê anî hanê bike. Ema maalesef pir hezîn e, ummeta özellikle memleketê me bû meha Remezanê sankî îbadet û îslam di meha Remezanê tenê de ye. Halbikî îslamiyet û îbadet didomîne heta mirina însan. Lê belê ji bona ku em ji vêya xwe biparêzin lazim e em çer bikin. Lazim e gere em tebdîlê têxin halê xwe. Tebdîl çawa degişkirinê. Em degişkirina çi têxin halê xwe? Hevalê me yê ku berê em bi wan re wan hevalê xwe me ku dibûn dibûn ewaîq dibûn engel ji bona îbadet û camiya me û sunetê me sunetê rojiyê sunet ku me digirt em xwe ji wan dûr bixin. Em wê ortama xwe degiş bikin. Em eger gênc in em ji xwe bi însanê qenc û baş re em rabin rûnê ê ku axîreta me têxe bîra me, ê ku saygî û hurmeta me ji dê û bavê me re, ê ku saygî û hurmeta me ji topluma me re, ji civaka me re em ji xwe re bi wana re rabin rûnê. Ê ku teşwîqa me bikin bi bal îtaetsiziya Xweda ve û bal dûrkirina ji dînê Xweda ve lazim e gere em xwe biparêzin ji wanê hanê û wekî eynê salkê Remezane dîye dema azan hat xwendin em bazin bal mescida ve em ji xwe re îbadetê xwe dewam bikin bi cemaet. Çimkî melûmê we ye îbadetê bi cemaet tê kirin ew qat be qat e sewaba wan heta 27 bîle tê ew kirin tê teqdîrkirin. Lazim e gerek ehlê îmanê Yanî nabêna xwe û Rebbê xwe de sehîfekî nûjen veke we vê sehîfa hanê bira spî be, tu lekekî reş lê nemaye bi saya Remezanê û wê sehîfa xwe xwedîtî lê bike. Xwedîtiya wê jî ne ku bi dev, gere bi emelî be. Yanî pratîk di navka wî de hebe, di emelê wî de hereketê wî de hebe. Dema ku wer be em wer bawer in kî îbadetê di meha Remezanê de ew ê piştî meha Remezanê jî ew ê bêdû ew ê bidûmîne wî şexsê hanê. Lê belê wek we da keremkirin pir maalesef û pir hezîn in. Camiyên me mizgeftê me vala dimînin. Camî û mizgeftên me şubê Beytullahê ne. Mala Xweda ku Kabe ye em giş berê xwe didinê. Evana hanê jî perçekî ji wê Kabê ne. Yanî ne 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 cînê boş ne. Ne cînê beyhûde ne. Di wir de di wir de mesele însanê ku ket wê derê melaîket rehmetê lê dixwînin. Heta ku li mêj ket dema ku li mêj kir heta ku derkeve teleba tewbe û îstixfarê jêr dikin. We Xwedayê Teala sekînetekî dişîne ser wî qelbê wî rehet dibe, qelbê wî miferreh dibe. Bi ketina hundirê camiyê gelek însan jî we îtîraf dikin. Ama digel vî halê anê maalesef Dema ku azan tê xwendin îcabeta azanê nakin û nayên ew kê nayên bi cemaet li mêj nakin. Ev ya hanê nuqsanîkî mezin e li ser ummetê û di nav ummetê de lazim e gere em hevdû şiyar bikin û em hevdû em wa ew bikin bi tirkî ez vê dürtmîş bikin em hevdû yanî bajon em teşwîq bikin em bajon bi bal qencî û başî dema ku vana bê kirin em war bawer in ew ê mizgeftê me û camiyê me ew ê dîsê tije bibin lê belê xebatkî mezin lazim e ji bona hişyarkirina ummetê. Mesela ji bo bernawamiya programa bernama şey îbadetan Seydayê mesela manewiyata Remezanê em hetanî sala were em dewam bikin. Çi program em bikin mesela di alî nimêja da, di alî rojiyê sunet da, di alî zekat û fitra da mesela em programekî çawa derxin? Belê yanî ji bona ku bi rojiyê em hatin terbiyekirin û me di rojiyê de van qecî û başiyê hanê em bûn xwedî jê re, em dîsê piştî hemen piştî meha Remezanê meha Şewalê tê. Şeş ro ji Şewalê ku meriv rojî digire Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam Divê beraberî rojiya salkî ye, çawa ku Ebdullah ibn Ebbas ku rîwayet dike Allahim ve hedîsa hanê dide îfadekirin, yanî şeşek ku jêr tu kutib kurmancî, yanî şeşekgirtin ew jî sunnetekî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem e. Îja ev hinkî ew kene, dibê hema îda ewil qediye a dudoya ku em negirin, dibê ew li me fewtî, tiştî wisa tune. Yanî ew 30 ro yaxud 29 royê Şewalê de meriv kîjan ro bixwaze 6 ro ku ji xwe ayrî ayrî jê bigire, ji hevdû cuda be jî dîsê ew rojiya meriva ew sunnet jê tê îfa kirin û yê rojiya hanê Xwedayê Teala qebûl dikin. Ve bîlaxire rojî olara duşem û pêşem ve yaxud eyyamil bîd ku jêr tê gotin her mehê qemerî ê hîlalî ku 13 û 14 û 15 meriv ji xwe re bigire, ev ya hanê jî tu mêze dikî ku mustemîden yanî dewam bikin 12 mehê xwe bigirin, ew jî eynî beraberî rojiya salkî ye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem were qasa fayda wan û sewaba wan xistiye ortê ji me re. Zaten di berî Remezanê de Pêxember aleyhi selatu weselam di eyyam-ı bîd de rojî digirte ve bîlaxire ku Remezan ferz bû ji sehabar gote hûn muxeyyer in. Ê ji we bixwaze ji xwe re kare rojiya eyyam-ı bîda bigire, ê ku nexwaze zaten meha Remezanê ferz bûye û hûn ferza xwe bi cî tînin diye. Yoxsa Pêxember aleyhi selatu weselam dewam dikir ser vê hanê, ser rojê. Di warê îbadetê de, di warê taetê de, di warê limêjkirinê de, mesela limêj mêze dikin ku însan limêj dike xwe diparêze ji fahîşe û munkere tiştê nebaş. Madem ku were lazim e ez limêja xwe dîsê dewam bikim. Ez dîsê herim mizgeftê, ez tev û cemaetê ji xwe re limêj bikim. Ez ji îmamê wê derê tişkî ket qelbê min, ket mejiyê min, ez bipirsim ku çi ye ve yaxud tengasîkî min hebe wê tengasiya xwe ez bînim ser ziman ku Xwedayê Teala deriyê xêrê û qencî û başiyê ji min re musexer bike. Seyda me ji bîr nekin, me got ku te dî mesela îbadet em berdewam bikin, dewam bikin hetanî 11 mehan Remezana were. Ez dixwazim vê pirsê jî ket bîra me ez ji we bipirsim, silayê rehîm jî îbadetek e Seydayê min. Em di hew rojên îda de dikin yan jî em di taziya de malesef hevdû dibînin, heta nik aqreba belkî hevdû nas nakin. Hûn di derbarê silayê rehîm de hûn çi dibêjin? Belê. Xwedayê Teala di wextê di silayê rehîm tewsiye dike bi xwe. Dibê ji xwe dar îbadet bikin û jê re ortaxa şîrka şirîka jê çê nekin. We dibê mesela qîmetê dê bavê xwe û dibê aqrebayê xwe ku silayê rehîm wê tê qestkirin û cîranê xwe dewam dike. Heta dainê we hebe, zekata we hebe, sedeqê we hebe dîsê ji wan tê destpêkirin. Feqîr û miskîn e û ku mesela ku ê aqreba bin daha ewlatir e, daha efdeltir e çimkî du sewab ji wan tê. Yek jî daina zekata we ê dudiye jî aqrebayê we. Heta wanê ku Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje ê ku qencî başî bi we nake, ziyaretiye bi we nake li we napirse, dibê hûn qencî başî lê bikin, hûn lê bipirsin we dibê pirsiyana we aqrebayê we dibe sebeb ji bona bereketa umrê we û dibe sebeb ji bona bereketa malê we. Yanî kî bike ew ji xwe re dike, ew fayde jê dibîne hem di axîretê de û hem di dunyayê de. Yanî silayê rehîm gelek önemli yani pir mühim e lê belê wek te ne da îfade kirin anca ceşna de û di şîna de di şahiya de em anca pirsa hevdû bikin. Yani di nav civakê de em ran pirsa hevdû bikin weka kurmancî lê de dewa serê me li hevdû ket em mecbûr em hevdû pirsin. Yani ji xwe ne ji wî hawî yekî yabancî be jî tê pirsîn. Ne lazim e aqrebayê te be. Yani bi kêra van unsûrê hanê em anca hevdû pirsin. Ev hanê jî xeletîkî meşhûr e û xeletîkî mezin e jî. Çimkî roja qiyametê ew ê ew silayê rehîm ew ê here erşê Xweda ew ê huzûra Xweda de ew ê bêje ya Rebî ê ku min bi cî nanî ê ku me hevdû min nanî min nehate cem hevdû tu jî îro rehma xwe ji wan biqetînî diye ê ku wan rehm nekir bi min tu jî rehma xwe ji wan biqetînî. Yani wanê hanê ji rehma Xweda dûr dikevin. Ber dua dikin merve di roja qiyametê de. Ala kulli hal yani silayê rehîm gelek girîng e. Lazim e gerek meriv îfa bike bi cî bîne. Yoxsa nestaîzu billah gunahê wî jî mezin e. Heta roja qiyametê merve re ew dike muhasere. Bi xusûs kal, îxtiyar, dê bav çavê wa li benda zarokê xwe ne seyda. Mesela li bendê ne ku îdê de werin li dora hev bicivin. Belkî dalî din de em halê hev bipirsin, belkî kêmasiyayekê hebe, belkî yek feqîr be ne wiha seyda. Mesela vî şeklî me re li hev dipirsin mesela. Halê hev dizane. Yani îd ji xwe ew kin wek kawê we da îfade kirin. Ev jî dibin sebeb ji bona û sedem ji bona ku meriv vanê hanê bivîne. Lê belê çi xwe ku ew be jî heq û hiqûqê wan li ser me gelek hene. Û Xwedayê Teala gelek değer daye wan. Değerekî mezin. Hemen dibê ji min ortağa çê ne ku ji dê bavê xwe re dibê wela tequl lehuma uffin wela tenherhuma ve qul lehuma qewlen kerîma ya qewlen leyyina. Dibê ji wan nebin uff kelîma uff jî nebêjin. We dibê qanadê xwe yê rehmetê şefqetê li wan ji wan re deynin. Û eynê bibêjin kî çawa em biçûk wan rehm û şefqeta wan hebû, ya Rebî tu jî rehm û şefqeta xwe ji vana kêm nekî, tu li wan bête rehmê diyê, meriv dua bike ji wan re. Seydayê min, di meha Remezanê de malûmê we hinek îbadet hene di Îslamê de şexsî ne, em bêjin nimêj e wekî din. Hinek îbadet jî hene civakî ne, civakê li dora hev kom dike, ew jî wek zekat û fitr û sedeqe ye ku civakê eleqedar dike. Hûn dikarin behsa muhîmtiya civakê ew îbadetên ku civakê eleq, mesela zekat ji bo çi heye, fitre ji bo çi heye, Xwedayê Teala mal û mulk daye ji bo ku zekat bê dayîn meqseda wê çi ye? Çima em didin feqîr û fuqera, em nadin mesela em ji xwe kom nakin, em didin kesên der û dora xwe, kesê xerîb belkî tew em nas nakin. Hûn dikarin derheqê vê yekê de ji me re behsa. Zekat çawa ku nimêj ferz e, rojî ferz e, zekat jî li ser însanê maldar ferz e. Lazim e gerek ku ew bin, mesela ku heywan bin ji 41 özellikle ê pez gerek malê xwe derxe bide feqîra. Çunkî Xweda dibêje we fî emwalîm heqqun lîssaîlî wel mehrûm. Di malê zengîna de heqekî mewcûd heye ji bona feqîr û miskîna însanê jar û perîşan. Ev ya hanê ku dema zekata xwe dide ew ne ulfetekî ye dide feqîr û miskîna, belkî Xwedayê Teala di malê wî de ferz kiriye vê hanê bête dayîn. Ferziyeta Xweda mêze dikin di malê zengîna de divê gere hûn înfaq bikin li ser heşt sinifan. Çawa ku di sûretê Tewbe de di ayeta şêştî de wan heşt heb sinifê hanê xistiye ortê ku feqîr û miskîn û deyndar û ê ku li nîvê rê mane û ê ku di rêya Xweda de cîhad dikin û amilê li ser vê zekatê li vana diçe. Yanî em mêze dikin navê alimtiyê zekat naçe, navê şêxintiyê zekat naçe, navê feqîrtiyê û miskîntiyê û deyndariyê û ê ku jar û perîşan in, ê ku di rê de mane, ê ku di rêya Xweda de cîhad dikin, evanê hanê zekat li wan diçe. Heft sinif hebûn sêda ji bo alî. Heşt heb sinif xistiye ortê Xwedayê Teala. Yanî lazim e gere zekat heqê vana ye. Zekat qanteretul îslamî. Çawa pêxemberê Xweda dibê zekat kupriya dînê îslamê ye. Kuprî çawa? Mesela em bêjin ana vê a av e, em divê derbasî ser kupriyê em derbas dibin. Yanî zengîn pê digê feqîra, feqîr jî pê zengîna dibîne û saygî hurmeta xwe nîşan dide. Yanî ji ber wê qasî en ê qenc û baş ew e kî şexs bi destê xwe zekata xwe bide cîranê xwe û ê ku di memleketê ê feqîr û miskîn kî dibe bi destê xwe bide wan ku ew jî wî bibînin kî jê re dua bikin. Çawa ku Xweda dibê ya Muhammed ji malê wan zekatê derxe û ji bo malê wan bête teskiyekirin, temîzkirin û ji wan jî dua bike dibê. Teleba rehmetê bike ji wan. Em Xwedayê Teala rehma xwe li we bike, ji bo ku malê wan bereket. Ev ê usûlekî xwedayî ye. Qanûnekî xwedayî ye, xweda xistiye ortê. Hanî ji adetê me te yê qencî û başîkî dike, dibê Xwedê ji te razî be. Jê re dua dike. Ev ya hanê sunnetullah e. Ê ku qarşî girt ew ya hanê sedeqa hanê, lazim e ji ê ku daye jê re dua bike û duayê wî jî tê qebûlkirin. Yeter kî hema ku meriv wê samiyeta hanê bi hevdû re hîs bike. Belê, zekat me got pê ji bona giyaştina feqîr û zengîna ye. Ê wî feqîrê hanê ew hesed û edaweta wî li qarşî wî zengînê hanê ew ê ji qelbî wî derkeve. Ew çav ku dibê heqê çav heye. Ew heqê çav di wî malê hanê de ew ê heqê wî jê derkeve. Xwedayê Teala daye wî zengîn kiriye. Ê min jî ez qewr dixebitim, aca vî hawî îdara min dibe. Xwedayê Teala wa ji bo me jî di malê wî de bîle heqekî teyîn kiriye û ew jî wî heqê xanê înfaq dike wek Tirkî tabîrê Tirkî dibê ne mutlu ji wî re. Belê û fitre fitre mesele uqasa qederekî meblexekî mezin ne lazim e. Di şeva îdê nefeqê mêrik hebe ku nefeqê wî gedî wî ê ku stî wî de meîşeta wan û tişkî zêde hebe ji wî tiştê zêde gerek fitira xwe jî bide û wan gedî wî yê ku nefeqê wan di stî wî de ne gerek a wan jî bide. Gaye ji viya, hîkmet ji viya hem ji bo her destkî bielme dainê çawa ku pêxemberê Xweda dibêje el yeddul ulya afdalu min yedis sufla dibê destê jor daha ewlatir e ji destê jêr. Yanî destê ku dide ji destê ku digire daha bi xêrtir e, daha bi bereket e. Bira ew jî bielme dainê. Yanî hema ez feqîr û miskîn im vî hayî nabe. Lazim e hem gere bixebite ji bo fitirê xwe bide û her kesekî bielme dainê û sedeqa serê her kesê ye. Ê mezin, ê biçûk, pîrek, zilam, kal, yextiyar qet ferq tune. Ewan ve sedeqe ji bona serê wan re. Heta di nav urfa me de gotinekî vî hawî dibê dema ku em rojî bigirin em fitira xwe nedin dibê rojiya me dalqandî dimîne naçe huzûra xwe de. Anca bi sedeqa fitrê diçe. A me newe sedeq lê belê ji bo eksîk û xetayê me di rojî de kiriye en az ne wek hawî sedeqakî wan eksîk û xetayê me pê bête telefîkirin ji ortaya rabin. Yani tiştê ku civak pê distire û pê tên ber hevdû cem hevdû yek ji wan jî dana zekatê û dana sedeqa fitrê ye. Elhamdülillah ehlê îman vî hanê ew nakin, vî hanê texsîr nakin. Lê belê zekat ê ku bide wek me got malî pê bereket didin, duayê wan feqîr û miskînat digire û ji nezera wan tête muhafeze kirin û eynî jî xwe ji ezabê cehennemê xwe xelas dike. Çimkî ew malê ku zekat jê nehatiye dayin di roja qiyametê dibe toqekî agir dikeve stû wî. Weya xwe dibe ejderhakî û bi qirika wî çena wî digire jê dibe ene maluke ena kenzuke ez malê te me ez xezîna te me yani xwe ji vî ezabê hanê jî xelas dike. Û heta di hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê wan ew wan zêr û zîvî wî ku zekata wan nedane ewanê hanê di agirê cehennemê tê sorkirin û pê wî xwediyê mal pê tête daxkirin, pê tête şewitandin. Em berê digot şewitandin mîxê wa serê wan pehn hebûn. Ji wan digotin mîxê firingî. Deje kaçwer firangî ya xwe firingî vîya wî digotin. Sor dikirin mesel pê dikewandin. Ya heywankî ya xwe cîkî nexweşîk heba pê dihat kewandin. Di roja qiyametê de jî ewî şexsê hanê bi zêr û zîvê xwe malê xwe ev vê de kewandin de cehennemê de nestaizu billah. Ala kulli hal ji bona toplumê ji bona civakê daenekî gelek qenc e û ji bona ê ku dide jî ji wî re hem xelasiyê û serfiraziya dunya û hem axiretê tev de Xwedayê Teala dike qismetê. Sedem mesela wexta me got sedeqe mesela Peygamberê me aleyhissalatu vesselam dibêje ku bi nîv xurmeyî be jî xwe ji agirê cehennemê biparêzin. Belê. Û sedeqe mesela bi vî şeklî hinek dibên wela te dê em bidin belkî ji malê me kêm bibe. Lê belê mesela mal zêde di vî warî de Quran heye. Yani sadece ew tenê di alî manewî de ne wiha sêdem di alî di alî madî de ne hew tenê di alî madî de nine ev îbadetê anî. Di alî manewî de jî mesela faydê wê hene. Meriv ji agirê cehennemê xelas dike. Sêdem mesela fitr jî hene seydayim. Mesela fitr dayîna wê gelo ji bo eyd tê ji bo mesrefê feqîra bê tedarikkirinê ji bo çi mesela fitr tê dayîn. Sedeqe heye ji xwe zekat heye fitr ji bo çi ye? Hûn dikarin behs bikin? Yani fitr ji fitreta însaniyetê tê. Ew kesî ku heta êvara eydê meha Remezan hatiye ser rûyê dunyayê li ser wî wacib e gere ew fitra hanê bête dayîn ji bona wî. Walîdeyn dê bavî wî ê ku jê sorimlî ne gere wan yani fitra wî gedê hanê jî bidin. Ew ê tifalka hanê jî gere çer bikin gere fitrê bidin. Ev yanî wek me da îfadekirin jî yani ji bona kêmasî û nuqsaniyê me yê ku dew ki de çêbûne di rojiya me de û ê didiya ji bona fayda feqîr û fuqara. Feqîr û fuqara ê jar û perîşan evanê hanê yani hema rojkî be jî wan qurbanê ku tê şerjêkirin bê dayîn ji wan re û wan fitrê tê dayîn bidin mecanen ku didin wan ji xwe re en azinda pê çer bikin pê mesrefê xwe yê îdî ew jî bikin. Çimkî gerek kêmasî û nuqsanî di feqîr û perîşana yetîma jî tune be. Ew jî lazim e ji xwe re pê ihtiyaca xwe temîn bike. Ji ber wê qasî meriv kare bibêje ji bona civakê fitre hatine ew kirin hatine wacibkirin li ser ummetê û bête dayînî. Yani fitre be û sedeqayê din bijî wekî ne ku Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam dibê da û merdakum bi sedeqetî dibê nexweşê xwe bi sedeqa baş bikin. Yani ew sedeqa himberê bidin û ji dua bike ji Xweda Xwedayê Teala wê şîfa ji wan bişîne. Wan sedeqê hanê weke dayîf ne ku pê malê wan kê belkî tam malê wan pê zêde jî dibe û nexweşê wan pê baş dibin û ew jî tên muhafezekirin ji qeza û belayê. Em din bereket keve malê wan em gene bi temamî em bên bereket mesele em bêjin malê min 10 lîre biye ê gere ve 20 lîre ya xwe ne vê mana hanê bereket ne wê tenê ye. Bereket ew e ku tu ji qeza û belayê tê te muhafezekirin. Bereket ew e ku huzûr di mala te de heye, qelbê te miferreh e. Bereket ew e ku gedê te mutî'ê ji te re. Bereket ew e ku tu ne deydarî, ku tu karî deynê xwe bidî, tu telefî dikî. Evana giş new'ê bereketê ne. Yani bereket îllan 10 lîrê min ev ê 11 be 12 be 20 ne vê hanê ye. Ew ya kesin ew emrê Xweda ye, ew ya hanê çê dibe, lê belê mefhûmê mana bereketê manekî fire ye. Gere meriv wê hanê de yani em ku bi Tirkî dibêjin sîgortayê me yê manewî ne vana. Sedeqê me û destdirêjkirina me feqîr û miskîna yetîma evana dibin heyata heyat garantîsiya me a dunyewî jî û a uxrewî jî. Rîna bilêtê cenetê dibe. Çêdim mesela yek heye dibêje ez bi yekî we re tîcaretê dikim jê dipirsin herhalde dibêjin te vî malî te vî pera te vî ewî ji ku anî? Dibê ez bi tucarekî we re bi dewlemendekî we re zengînekî we re tîcaretê dikim ku ne ew qezenc dike ne ez dikim. Dibê tu bi kê re dikî? Dibê ez bi Rebul Alemîn re dikim. Ez didim wî û ew jî dide min. Ez didim wî ew dide min soxîna wê jî tune ye dawiya wê jî tune ye. Seydayê min gelo me got ku mesela îbadetên alîkarî malûmê we ev zêdetirî salekê ye. Xezze bindest e, ummeta Îslamê li Araqanê, li Filistînê û li Lîbyayê li her derê alema Îslam, li Afxanîstanê însan ji birçîbûnan dimirin. Yan jî em bêjin weka Xezze qetlîamek mezin tê kirin ku siyonîst rejîma terorê di vê Remezanê de jî agirbestê îhlal kir û bombebartmanan kir di îdê me kirin bi huzn û şîn. Wezîfeya me ji bo van însanê hanê çi û ji bo Xezzeyê çi dibêjin kerem kin. Yanî çûtir zanima tiştê weke da îfadekirin ehlê Xezzayê herba wan ne herba şexsê wan e, ne herba nefsa wan e, ne herba erdê wan e. Li ser navê ummetê ew xwe feda dikin. Ew xûna xwe dirjînin agedê xwe yê biçûk, pîrekê xwe, qîzê xwe, xortê xwe, ciwanê xwe xûna xwe ji bona ummetê didin. Yanî mel'ûnê Îsraîl ev ya hanê bi çi bi pêlik pêlik tê. Yanî îro wê derê ku wê derê ji pêşiya wî derkeve, tirsa wî ji wan daha çênebe, ew ê pê were wekî çawa ku hat mesela hate hat Hîzbullah wekana hatiye Sûriye, ew ê pê were ê wer heta van dera jî. Yanî bi dirêjî wer rehet nahêle. Îcar lazim e gerek ummet tiştê dikeve ser milê wan îro gere bikin. Ku nekin sibê li çoga xwe xin hema çogê wan jî namînin. Çog jî tune destê ku li çogê keve ew jî namîne jê re. Yanî fayde nade poşmanî fayde nade. Ji bo ku gerek Xezza herba wî li ser navê ummetê herba ummetê ye bi siyonîzmê re her însan feqîr zengîn piçûk mezin tişkê kevin aîdî wî mutleqa hene. Aîdiyeta wî heye ku çi ye mesela her kes kare dua bike. Duayê ji dil û can duayê ji dil û can piştî ku limêjê xwe yê ferz kir nîvê şevê rabû ji xwe limêj kir destê xwe li ber xwe da veke xaseten ji wan birayê xwe re dua bike duayê wan tê de qebûl kirin. Ve yueyyidhum bi ruhin min indî dua bike bi ya Rebî ji ruhekî ji teref xwe de wan teyîd bike hey destê min nagihîjê. Yanî kare duanî dilşewitî bête kirin Xwedayê Teala wan duayê hanê mutleqa qebûl dike. Ud'ûnî estecîb lekum dibê. Ji min dua bikin ez ê duayê we qebûl bikim. Demekî ya di me de siqintî heye ya em ne tam ehlin ji bona qebûlkirina wan duayê hanê re yanî tişkî heye di me de. Uqa duayê tê kirin gerek ew Îsraîl aniha ser û binê hevdû biba. Lê belê yanî elhemdulillah însanê qenc baş hene. Elbette duayê wan cem Xweda meqbûl e. Lê bi temamî ku uqa dua ji wan tê kirin û vî kafirê hanê ku mesela wekî Amerîka ku agir bi ewka wî ket eyaleta wî ket nikaribû tefanda ji agirê xwe. Ku dinyayê de super gunc e pîr numara gucekî were ji agir tefandinê aciz mabû. Û gelek Fîrewnê û Nemrûdê bi vî hawî Xwedayê Teala tişkî ufaq hindik miselet ser wan kir giş mehbûn î wiha bû çi çima êvana neyê kirin. Eynê zulma ku dikin ew jî yek e. Yanî wek fitir kare fitirê xwe bide Xezayê bişîne ji Xezayê re zekata wî kare zekata xwe bişîne ji Xezayê re ê ku maldar bin we sedeqê xwe kare bişîne ji Xezayê re ev yanî her kesek ku têkev ser milî wî heye we ê dudiya ev malê ku xwediyê wan mala destek didin Îsraîl gere wan malê hanê meriv wan bide sekinandin kirîn û firotana wan asla meriv nêzî wî nebe lê maalesef em dê wele vî malê hanê daha qalîta wî zêde ye em ê herin dîsê malê wan bikirin ê bixwe ê vexwe ê ku ji xwe xulamî ji kor hasil Xwedê me hîdayet û îslah bike yanî em gureba xwe li qarşê Xezayê bi cî nayînin. Ne ferd ne toplum ne civakî û ne dewletê îslamî jî dewletê îslamî ji xwe gureva xwe nayînin cî. Eger dewletê îslamî wan jî gureva xwe ma tişkî hindik banyana got em pê nerazî ne. Em sêrcî nemînin pê nerazî ne ey Îsraîl. Mana pê nerazî ne tê min jî li qarşê xwe bivînî. Ê tu kes nabe pê nerazî me. Ka em çer bikin. Tên cem hevdû xeberdan em. Yorum in. Rê li ber hevdû xistine. Ma hûn biçûçk in, hûn gede ne. Hûn nizanin ku rêya vî ya çi ye. Hûn zanin. Di wextekî de lîderekî Tirkiye di herba ewkê de Mecidül İbrahim di wê hanê de qetlîamekî mezin dîs kir, rabû tezkerekî derxist got eskerê me ji vir her wê dirê. Ew ê here Qudsê. Çawa esker çû agirê xwe dev ji ber digot em ji xwe levdû dikin. Yanî وأعدوا لهم من قوة ومن رباط الخيل Xwedayê Teala dibêje dijminê xwe re quwetê hazir bikin. Wê çax رباط الخيل hesp hebûn. Xweda loma gotiye hespa îro teknolojiya we heye, îro top û taqê we heye, teyarê we hene, füzê we hene. Çi bibêjin? Tiştê nayê bala me, nayê eqlê me, sîlahê wan hene, ama maalesef wan sîlahê hanê tu bê qela giş mifte li wan ketine, ne tên vekirin û ne tê de qulamişkirin li qarşî İsrail. Ama Xwedayê Teala hesabê vê ji we pirse. Elbet. Mutlaka pirse. Vê jî أشداء على الكفار Belê. ayeta kerîme. Belê. Lazim e ku ji lewra weka we got Siyonîst ji siyasetê fehm nake. Yan jî xeberdayîn ev zêdetirî bi sala ye. Bi rastî û di dewra Mescid Aqsa îşgal biye û heta nîna welatên İslamê ew tenê axivîne bi devkî gotine heta tu bêjî. Xatibên baş in maşallah lê belê di alê emelî de tiştek xuya nakin. Ev tê vê maneyê heta anka bi siyasetê tişt natî çareserkirin. Û maalesef li ser maseyê Siyonîst jî nayê sekinandin weka te dî gurê ku ew ê xwe berde, rişma xwe berde ketiye nava canê ummeta İslamê Xezzeyê tar û mar kir. Lazim e li dijî Siyonîstê em çi bikin? Mesela we got boykot muhîm e li gor min. Hûn dikarin vê meseleyên dikî dijî vekin. Lewra muhîm e di nava civakê de jî. Yani em cana di sosyal medya mêze dikin. Gelek fîrma îflas kirine. Dev ji wî malê hanê berdan dikanê xwe qapat kirine, şubê xwe qapat kirine. Demekî fayda wê heye. Wê çayê we re be evan qolayê em dixwin. Evan deterzanê em qola miş dikin. Demekî vane malê wan in giştûk. Destekê din İsrail. Evanê hane em ê nexwin. Ew ê çer ve halê bête qapat kirin. Evanê hane ku em nekirin, em cel û bergê xwe bi wan neşon. Halê ew ê çer bike evanê ew îflas bikin. Çûm cem esnafekî min got ka van malê ku mesela ê boykotê ez nakirim ê dinê bide min. Got hocam ê dinê ez ê bidim te got lê belê pir hezîn e. Van malê ku hatin boykotin zemankî pir erzan bûn. Me nedikirî, me got em nakirin. Û îca ana we pişkî sis biye ku hem buha bûne û ku hem millet bi çar desta pê girtine wan dikirin wan malê hanê. Û min tişkî fehm nekir ji alema Belê. Haram e em çawa haram e vanê hanê. Yani Xweda dibê وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Dibê li ser qencî û başî yardıma hevdû bikin. Ser dijminanî û nebaşî ser gunahtiyê nekin. Eviya hanê hate çû Filistin xist û hate bi dolayî de wan malê ku destek din Filistin te çû wan malê hanê kirî. Yani tu jî bû sebeb ji bona wan mermiyê û wan fîşekê ku tê avêtin ser Filistînê. Yani meselekî ew ke meselekî açıq e û bariz e. Her kes fehm jî dike, dizane jî lê belê maalesef ew îman pir önemli ye. İmana sibê Xwedayê Teala hesabê vî hanê ew ji me bistîne. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. مثقال ذرة شرکی ku bike Xwedayê Teala hesabê ji min bistîne ew hesab mefhûmê hesab mana hesab bi rehetî neketiye mejiyê me neketiye qelbê me. Dema ku têke mejiyê me, beynê me û qelbê me em ê xwe jê biparêzin û em ê xwe dûrî van hal û hereketê hanê bikin. Xwedayê Teala wê îmana hanê bike nesîbê me teva temamê ümmetê. Em war bawer Xwedayê Tealayê bike ya terkî em pêkî bal Xweda ve bavêjin. Seydayê min em dîsa vegerin Remezanê di vê navberê dixwazim vê jî bêm Xwedayê Teala têke nesîb ku em helakbûna rejîma terorê bibînin bi çavê xwe. Lewra û azadiya Mescida Aqsayê înşallah û me di vê warî de paydar bike înşallah behrek têke para me. Seydayê min em dîsa vegerin Remezanê. Melûmê we şeytan li zincîra me got hat xistin, rojî nefs têr nebû yanî birçî bû wexta nefs jî birçî be zelîl dibe, li erdê dikeve, stûxwar dibe, hukmê te li ser nefsê zêde dibe di meha Remezanê de. Naxwe hem manewiyeta meha Remezanê jî zêde bû û ehlaqê meriv jî baş dibe, nerm dibe, xweş dibe. Malûmê we Pêxember aleyhissalatu vesselam jî di Quranê de dibêje ku eger ne ji ehlaqê te yê baş ba, wê kes li dora te neciviyana. Hûn dikarin ji bo berdewamiya exlaqê baş, hûn dikarin behsa muhîmtiya ehlaqê Quranê bike. Quran dixwaze ku em xwedî çi ehlaq bibin. Kerem. Exlaq. Di berî Pêxember aleyhî selatû weselam dema cahiliyetê nedihat xulamîşkirin. Yanî îstîmala wî tune bû. Tu kes exlaq çi ye neyî nesê nizanbû. Dema Pêxember aleyhî selatû weselam ku wehî jêr hate, Xwedayê Teala we inneke le ala xuluqin ezîm pê re xîtab kir ku exlaqê te gelek mezin e. Sebebê wî jî çimkî diya me Aîşe radiyallahu teala enha ew vî hawî dibêje. Dibê ma kana ehedun ehsene xuliqe min Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma da'u ehedun mine sehabeti wela min ehli beytî. Dibê tu kes ji Pêxember aleyhi selatû weselam ku exlaqê qenc û baş e tu kes tune. Dibê sehaba kê gazî wî bikira. Ji ehlê beyta wî kê gazî bikira digote lebbeyk. Yanî digot bûyrin, kerem kin. Bi vî awî digot. Mesela ê ana gazî dike dibê çi ye? Dikim bi erebar. Te çima gazî min dikî, îstireheta min xera dikî. Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam digot lebbeyke, bibêjin ez amade me ji emrê we re, hûn çi dixwazin bibêje ev cî bînim. Îja digel vî hanê we inneke le ala xuluqin ezîm Xwedayê Teala exlaqê wî gelek mezin e ve Xwedayê Teala teyîd kiriye di Quranê Ezîmuşşen de. Mesela exlaq de têkiliya exlaq bi îmanê heye, têkiliya exlaq bi emel ve heye. Yanî dibê însanê bawermend di nav ê mukemmel ê ku exlaqê wî diha qenc û diha baş e. Di nav misilmana de însanê qenc û baş ê ku exlaqê wî diha baş e. We carkî ji Ebû Zer el-Xefarî dibêje Allahu alem Pêxember aleyhî selatû weselam dibê ya Eba Zer ez ê du tişta ji te re bibêjim evanê hanê di mîzana teraziya emelê însan de gelek giran in. Jêr dibê kî yek jê exlaqê te bira xweş be baş be we ê duduya jî dibê sikût bike. Yanî hema her gotinkî hat kirin her gundemkî çêbû xwe navêje ortê. Dibê dibê selametiya însan di muhafezekirina zimanê wî de ku zimanê wî hindik xeber bide ew bête muhafezekir ji musîbet û ji bela. Yanî exlaq hatina Pêxember aleyhî selatû weselam şandina wî ji bo exlaqê qenc û baş temam bike. Ve innema bu'ithtu liutemmime mekarimel exlaq ez ji wana exlaqê qenc û baş temam bikim ez hatime şandin nav we bi Pêxemberî. Demekî exlaq di nav civakê de gelek muhîm e. Exlaqsizî diha giyaşte zîrwa xwe yanî zîrwekî mezin tê çêbîye. Xwedayê Teala Pêxember aleyhî selatû weselam şandiye nav wan we wan exlaqê wan ê rezîle ji nav wan rakîre û exlaqê qenc û baş Xwedayê Teala bi wasita Pêxember aleyhî selatû weselam daye wan. Seydayê min wexta me jî bi rastî hindik maye. Dixwazim ew bikim eger di vî warê de hûn dewam dikin kerem bikin di warê exlaq de. Belê. Pêxember aleyhî selatû weselam dema sehabekî derbas dibe hîn neçiye dibê ana wê yekî ehlê cenetê ji vir derbas dibe. Mêze dikin yekî nalîna wî destî wî de ye, sola wî, pêlava wî destî wî de ye û destmêj girtiye ava destmêjê ji riya wî dinoqite û diçe. Abdullah ibn Umer wî taqîb dike. Dibê halla halla vîye çi kiriye, çi emelkî wî yê baş heye. Roya din jî dertî dîs eynî ew zilam e. Dere de misafirî wî dibê wele ya filan kes ez û bavê xwe ji hevdu xeyîdîne, ez dixwazim rokî dol cem te bimînim. Dimîne wî taqîb dike ka wê çi bike çi neke. Mêze dike ji xwe li ferzê xwe dike, di wextkî radibe limêja xwe ya şeve dike, limêja şevê dike. Ew jî wek wî tişkî nedî dibê belkî ez di xew de mame min nedîtiye. Rokî di dost sê dibê wele sebebê hatina min ba te ve ziyaretiya te û te ez bûme misafir li cem te. Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam bi vî yayî gotiye ana yekî ehlê cerdê ji vir derkeve her du car jî tu derketî ya xwe di her sê car jî tu derketî. Min xwast ku ez fehm bikim ka emelê te yê qenc baş çi ye, li were tu emelê min ê baş qenc çi ye, tu çi dikî ez jî wiya dikim. Dema ku bi rê dikeve dibê ka bisekin bisekin. Dibê heta îro ez tu evdê mu'min ez hesedê nakim, ez jê neadizim. Adiziya wan neketiye qelbê. Ev yê jî exlaq e. Exlaq meşîetakî Xwedayê Teala kiriye qismetê wan û wan jî li wan rûniştiye. Tu pera jî bidî wan jê derbas nabin. Ji wê qencî û başiyê anê. Belê Sêdayim wexta me bi rastî hema tu bê xelas bû. Tewsiyeyê we yê dawîn çi ye û ez dixwazim vê jî bibêjim eydê berê û ê niha çawa bûye û tewsiyeyê we yê dawî çi ye? Yanî eydê berê û ê niha ê berê ji aliyê civakî daha xweş bûne. Her kes diçû eyda hevdû dikir û her kes teamê ku da tenê îkram dikirin, kevçîkî dobe lê dixware, dixwe jê team dikirin, digot bira dilê xwediyê malê xweş bibe û kevaniya min re dilê min bira newê kesê min nanê min nexwariye. Û îkrama wan şekirê wan bi çû şekirê xwe jî digirtin. Û vî herkes ceşna hevdû dikir, pîroz dikirin. Û îdê hevdû dikirin. Ev ya anê jî warê civakî ta aniha cîranê hevdû îdê hevdû nakin. Di eynê derîkî dişin dertên bênaye de û naçin îdaniya hevdû nakin. Rokê ez çûm îda yekê xist min got ez ê ez xoce me got gibîstine. Ez çûm min zekir got xêr ola. Min got wele amca gelmiş e bayramî tebrîk etme. Got sağ olun wele min derî kir. Min got ey ewro ewro min derî ti kesê nexist. Na min got wele vîya wî here kî ji min bê xêr e ez ê bêjim çi. Îd cem wan tîne. Hinek însanê wer xerîb hene. Îya lazim e gerek van îdê hanê misilman wan îhya bikin. Çawa îbadetê xwe îhya dikin û ceşnê xwe jî gerek wer îhya bikin û em dîsê ku êş mer bê xêr e jî dîsa mer deriyê wan jî xin. Yanî ne tişkî baş e ku em qut bikin. Em her li deriyê wan xin jî dîsa em îda wan jî pîroz bikin. Ev ê hanê adabekî îslamî ye, exlaqê îslamî gerek neyê qutkirin, neyê ji bîrkirin nav ummetê de. Ev hanê hanê bête dewamkirin. We tewsiyê me ev e ewela ji nefsa me re, dawînê ji guh de temaşevanê me yê hêja re. Em îbadetê qezencê xwe yê di meha Remezanê em bidomînin. Kî nedomîne bira ew şê me ji wî tune. Em ji nefsa xwe sormûne lazim wan qencî û başiyê xwe em dewam bikin, sunetê rojê xwe yê sunet em bigirin û em bi cemaet li mêjê xwe dewam bikin û em xwe destvala nehêlin. Çimkî mirin her an dibe ku me bigire, dema me girt ax wext tu faydeyî tune, pişmanî fayde tune. Em gelek spas dikin ji we re. Mala we. Ji we razî be Seydayê me. Hûn jî heta vê dirê hatin we daweta me neşkan. Xwedê Teala ji we razî be îşala ji bo nirxandinê we. Belê temaşevanên ezîz îro me got ku roja sisiyan a Eyda Remezanê ye û bernama me ya dawî ya sohbetên Eydê ye. Dîsa Eyda we pîroz û mibarek be. Xwedayê Teala têke wesîla xêrê û înşallah îbadetê ku me di meha Remezanê de kiriye manewiyata wê adet ji me re bibe weka adet û em hetanî umrê xwe dawiya umrê xwe em van îbadetê hanê berdewam bike. Xwedayê Teala Eydê me têke Eyd, Remezanê me têke Remezan, heyata me têke heyateke baş û qenc û înşallah em ê bi îzna Xwedê Eydên hê xweştir bibînin. Eydên ku tê de Mescîd Aqsa azad û ozgur û rizgar e. Mucahîdên Filistînê xalib derketine. Xwedayê Teala wan rojana wan Eydê hanê jî nîşanê me bide. Hetanî înşallah Eydek din, înşallah Remezanek din jî bimînin di xêr û xweşiyê de emanetî Xwedê.